Cara yekem e bi vî rengî di hundirî navenda bajarê Kobanê bi balafirên şer êrîş bi vî rengî tê çêkirin. Her tim êrîşên balafirên keşfên tên çêkirin. Her wiha cûr bi cûr li bejahiyên bajarê Kobanê balafirên şer tên barankirin. Lê vê carê êrîşekî hovane di nîvî şevê de hat çêkirin. Armanca vê êrîşê ku panîkekî di navî civakê de ava bike. Her wiha êrîşekî berdewamkirina êrîşên hane berê ku ku bi awakî rojane tê çêkirin û her tim hewldanên ku operasyonekî leşkerî bê kirin. Wek hûn zanin û ku we dît jî yanî di demê dawê de teqînek li bajarê Stenbol hat çêkirin. Her tim hikûmeta AKP hewl da ku wê teqînê di ustuyê Qesedê û Rêveberiya Xweser ke ji bûy ku her kes dizane ku hikûmeta AKP li hecetekî digere ji bûy ku êrîşên bi vî rengî li ser Rêveberiya Xweser pêk bîne. Wekî hecetekî rixmî ku Rêveberiya Xweser û Qesedê û hemû aliyên Rêveberiya Xweser em di roja destpêke de jî me ew êrîşana şermezar kirin û her wiha hecetê dewleta Tirk me vala derxistin lê lê mixabin wekî hûn dizanin dewleta Tirk ew êrîşa xuya ye ku bi destê xwe pêk anî ji bo ku hecetekî ji bo ku êrîşên bi vî rengî li ser herêmên me pêk bîne. Yanî wek hûn dizanin her tim êrîşên bi vî rengî yanî êrîşên cûr bi cûr tên pêk anîn. Em di navî şerekî de jiyan dikin. Êrîşên dewleta Tirk bi awakî rojane li ser herêmên me pêk tê. Belkî cara yekê navenda bajarê Kobanê bi vî rengî hovane bi balafirên şer êrîş hat pêkanîn. Lê wek hûn dizanin civaka Kobanê û her wiha gelên me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî di navî şerekî de jiyan dike. Bi awakî rojane li hemberî êrîşên bi vî rengî rû bi rû dimîne. Rixmî wî jî bangewaziyên me ji bo gelê me yê Kobanê û me destpêke jî got destpêka êrîşan de ji gotê û her tim jî em dubare dikin. Êrîşên bi vî rengî ji alî dewleta Tirk ve wê pêk werine. Her wiha bi rengê cuda jî we êrîş werine pêk anîne ji ber ku dewleta Tirk hewldanên ku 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 vê derê lewaz bike û vala bike û herêmên me vala bike û her wiha heta ku rojekî bikaribe operasyonekî leşkerî pêk bîne jî di nav di nav liv û tevgerê de ye ku ku bikaribe êrîşên ji bo operasyonekî leşkerî li hemberî me pêk bîne jî ew hewldana jî alî AKP ve hene yanî. Lê wek hûn dizanin jî ji destpêke de û her tim jî em vê ji bo gelê me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê dibêjin, armanca AKP ku karibe herêmên me vala bike, bikaribe dagir bike an jî bikaribe operasyonekî leşkerî berfere li hemberî Rêveberiya Xweser pêk bîne.